Ev bûk û zave camêra berî ji serê kaniyê re koçber bibin dixwestin bizewicin û ev xort ev sê sal ji vê keçikê hez dikir. Lakin nikarî wê bîne zerfên îqtisadî gelkî te'ban bû. Piştî xwe kewinan dixwest bizewice ev koçberî çêbû bi sebeba hecma dewleta a Tirk û û hevalê pê re. Felesef şedîd ev xortê an hatibû vê dekê vê medreseyê nezîhî bû ew û keçika jê hez dikir. Fe yanî zehmetî kişand û ketibû daîqak nefsî gelek mezin di. Me îqtîrahek ji mekteb şûn munezemat re got. Mekteb şûn munezemat wafiqand û hewl da heft munezemata got divê hûn pêv rabin û em heft munezeme ne bi rîaya mekteb şûn munezemat teban. Ev hefle çêbû, bû ku zave inşallah wê rojin xweş bi hevdû re derbas kin û evaya rîsalak ino ciyan wê wê berdewam bibe û inşallah daweta mezin ku evana vegerin cê xwe. Me bihîst ku şahîk li vê medresê heye ji xelkê me nî ê nazih ji bajarê Serê Kaniyê. Ez wek xelkê Hesekê ez hatim ez jî kêfê em bi wan re bikin û kêfa herî mezin înşeallah ki Serê Kaniyê rizgar be û vegerin cî û warê xwe. Em cemîyat û munezematê mehellî bi tensîq mekteb şûn û munezematê re a Hesekê re me tekeful kir ev dawetaya em pêv rabûn. Cemîya Cûdî, Munezema Hesekê, Merkeza Selam, Cemîya Xunab, Merkeza Silav.